آتش سوزی نخلستان های دهستان منگوی کوشنوک امروز. یه آتش می‌بینیم ما دیگه بیشتر از این نمی‌تونیم بریم جلو. همه نخلا آتش گرفتن، خونه ها آتش رسید تا خونه ها و ثمرای نخلا هم داره میسوزه. نخلستان ها ببینید چطوری دارن میسوزن. Bi hezaran darên Surmeyê li Manî û şewitîn, nîvê daristanên Surmeyê li gundên Abadanê di agir de bûn xwelî. Di yek ji agirên herî wêranker ên salên dawî de li başûrê Îranê, zêdetirî 1000 darên Surmeyê yên berhemdar li gundên Nahrkot, Ebû Şakar, Kot Şenûf û Ebû Gazlan li navçeya gundewarî ya Manîûhî ya Abadanê şewitîn. Karesata dawî ne tenê bûyerek bêserûberan xwezayî ye, li berhema zincîreyek rêveberiya xelet, kêmasî û xemsariya saziyên curbicur e. Ji aliyekî din ve divê em agirên bizanebûn ên hêzên hikûmetê jî bîr nekin ku di demên berê de hatine behs kirin û gelek delîl û belge li ser vê kanalê ji bo agirên bizanebûn ên hikûmetê hatine pêşkêş kirin. يا امير المؤمنين.